Zulm hêrsê merdiman gird keno. Mehmet Şahîn. Mehmet, rozêkê verê rozê xo tîya ra bixelesne. No vate vateyê torna mi Roya yo. Roza des hewtînê teşrîna verêna 2022 de malbata mi dir her hîrê tornê mînîkî amê bi vînayîşê min ê akerdeyê. Badê ke vînayîş qêdîya, hîrê tornê mi ra yew Roya mîyanê berê eywanê vînayîşî yê teber kewtîşî de, ez mîyanê berê hetê bîn yê zerre kewtîşî de bîya. Verê ke berê asinî yê serdinî rîyê ma de bêrê panayîş, Roya lez kena lewanê ke nana destê xo ya hetê mi ra puf bikero û biresno mi. Roya mîyanê î berî de mîyanê gardîyanan de, ez zî mîyanê berê bînî de mîyanê gardîyanan de ya. Wexto ke gardîyanan berê asinî rîyê ma de girotî, vateyê Royayo peyên no vate bî. Qabê ke hevala min a pîrika înan bi nameyê mi xîtabê mi kena, tornê mi zî bi nameyê mi xîtabê mi kenê. Keyê de parkan de ez hevalê înan ê kayî ya. Qabê ke ez hertim fîna hevalê înan, înan dir kay kena, wexto ke veng danê mi fîna ke veng bidê hevalê xo. Loma girotîş û zîndan kerdişê mi herî zêde înan kerênenê û înan hêrs kenê. 21 serrî verê coy maya înan mi dima ameyê zîndan seba vînayîşê min, ewro î yenê vînayîşê min. Serra 2001 de menga nîsanê de Şirnex de bi vatîşê rojnamevanê namdarî Celal Baslangicî Şirnex Cumhuriyetî ez mamoste ya. Fîna yeno zanayîş ke 1992 de Şirnex de qetlîam virazîyabî. Nî qetlîam ra zaf keşî Şirnex ra remayî. Yê ke mendî ameyî tepesnayîş, ameyî bevengkerdîş û di binê zilm û zordarî de ameyî eceqnayîş. Fîna ke Şirnex teberê Tirkîya de bî. Qanûn û makî qanûn ewca de derbazdar nêbî. Bi rayberîyêka taybete û bi ray û raybazanê taybetan Şirnex îdare kerdê. Partîyê sîyasîyê legalî nêşîkê bikewê Şirnex. Sendîkayî nêşîkê kedkaran rêxistin bikerê û şaxanê xo akerê. Sazîyê sîvîlî yê civakî xora qet çînî bî. Şirnex de yew vengê muhalîfî rê tehemmul çînî bî. Yew vengo muhalîf berz bibo, di ca de o veng yeno birnayîş, yeno tasfîyekerdîş. Merdimî mîyanê roce de yenê remnayîş, benê vînî û cinazayê înan zî nîno vînayîş. Bi kilmî di Şirnex de muhalîf bîyayîş û veng vetîş yeno manaya mergî. Fîna ke merdim mergan ra merg biecibno. Cayêkê vînayênî de bi awayêkê adîl û demokratîkî pek amayîşê weçînayîşan mumkun nîyo. Di hemê weçînayîşan de axa û qewetê paramîlîterî yê dewlete girêdayeyî. Bi hetkarîya yewbînan sindoqan û xebatkaranê ser sindoqan gênê binê tahakumê xo û nêverdenê şar bi îradeyê xo yo azadî raya xo bi karar bîyaro. Axa û qewetê paramîlîterî kamcî partî rê ke bixebitîyê şar mecbur bimano û raya xo bido a partî. Di weçînayîşanê 1995 de şarçeya ke ez têde sey mamosteyê serekê lijneya sindoqe bîya. Axayê dewi serekê dewi û serek koruciyê eşîra xo yo. Di şarçe de ses sindoqî estê. Yanî ma ses keşî serekê lijneyanê sindoqan estê. Şewi verê weçînayîşan axayê dewi fîna ke çiyêko zaf normal vaco ma ra vat. Weçînayîşê verînî de çar malbatan vengê xo nêda partîya mi. Mi î dewi ra qewernay. Keyeyê xo bar kerd û şî. Şima zî raya xo bide partîya mi. Wa yew ray aye ra nêvîcîyo. Ez fîna kesê ke bawerî bi demokrasî arda, fîna kesê ke û fîna mamosteyê ke her roce wendekaranê xo rê qalê heq, huqûq û edaletî kena, di weçînayîşê 1995 û yê serê pey ra heminan di wexto ke bîya serekê sindoqe û bîya verpirsîyarê awanî, mi destûr nêda yew kes mudaxaleyê sindoqan û mudaxaleyê şarî bikero. Wexto ke mi destûr nêda î keşî mudaxale bikerê, her rayan gefî ro mi wendê û vatê, ma do nî hesabî to ra bipersê. Hetêk ra ro min gefî wendî, hetêkê bînî ra maxlasê terorîstî navernameyê mi. Fîna serra. Hawtay kurdan ez zî bîya terorîst. Hênî nameyê mi bî mamosteyo terorîst. Girotîşê maxlasê terorîstî yeno manaya rîbirîmendîşê xirabî û hovîtîya herî giran a. Di serra 1999 de rayberê PKK Abdullah Ocalan bi komployêka mîyanê dewletan qefelna ard Tirkîya. Badê ke Ocalan ame Tirkîya qabê aştî kedeka girdi xerc kerde. Bi saya keda êya aştî di destpêkê serra 2001 pey şer findert û Tirkîya de nermîyek virajîyayê. Di na nermî de mîyanê şarê Şirneqî de lebatnayîşêkî dest pê kerd. Vengê muxalafetê civakî êdî êdî berz bî. Di destpêkê serra 2001 de partîyanê sîyasîyan ra HDP di pêşengîya Resûl Sadakî de dest pê xebatan kerd. Di heman wext de sendîkayanê şaxanê KESK'ê zî dest pê xebatanê akerdişê şaxanê xo kerd. Ma çend mamosteyan qabê akerdişê Eğitim Senî dest pê xebatanê xo kerd. Zîhniyeto ke bi seserran Şirnex de çiman vera dûrî bî û bê qanûn bê ma kî qanûn ro goreyê keyfê xo îdare kerd nî xebatanê civakî rê tehemül nêkerd. Di serre de Resûl Sadak û hevalê ey bi komployêkî amey pinçim kerdîş û kewtî zîndan. Rayberê HDP yê navçeyê Silopî ser waştîsê fermandarê qereqolî şi qereqol û bîvînî. Înan ra xeberi nêameyê girotîş û hema zî vînîbîyayî. Wextê hesab vînayîşê mamosteyê terorîstî amebî. Serra 1995 ra pey rozi bi rozi hesabê ci giran bî û serê de xebatanê akerdişê Eğitim Senî rê rayberî kerde. Ro goreyê barê ci yê giranî hewcî bî komployê ci zî gird û giran bo. Nuşti do devam bikero.